Eva termê Necada Bercesa. Beriya çar roje ji mal derketbû û ya bê serûşên bû. Û hindika ji xelkê kempê termê wê li nêzîkî kempa Xankê dîtên. Û li gor gotina kesûkarê wê wan hîç kêşik li gel kesekî nebûwa. Ev keçik ev têlefona bi çîn çûya. Me nedî heta saet deh me têlefona wê kir têlefona wê girtî bû. Roja dît wê me hilmeyê sayîsê û şerta kir. Got cakê 24 saeta û me neşirand. Me got binê li kê dirê belkî xweya bibê û xweya nebû. Cemaet kete ber vê avê hemû kê barûke ber vê avê hemû lêk dan. Bar bike nedîtin. Avê şêvî jî saet neh hina xabir kir gol ba Mem Şivan li wê golê de wa li wê de. Zî niha ji Tibul Elî me anî çi derbe lîne yanî ew ketî avê xwe em xeniqiya yanî derbek lî nîne cismê wî selîm e. Ala esas çin seredanekê li mala xalê jin mama xwe bide ew çûye çaxê bi rê ve ew vedigerî bije zê çime mal ew ew çe mala xalê xwe. Wê hes me hesab kir gel wê çûye wê hesab kir hatiye mal Necat. Haka îvarî bi şev jin biraykan vegeriya malê me got ka Necat Necat nadiyar bû. Necat xelka komelgeha Xanesorê ya ser bi qezaya Şingalê ve û demê ew ji mal derketî demijmêr çarê êvarê bû û li gel hevalika xwe ji malê derketbû. Ez çûma kampê ew jî min re derket. Hat heta bi dera hemû gotê min got min got heke tu nayî vegerî got nana got zêm heta bi ba kampê çadira got min nedîtîna. Me got dê me re hat heta wî alî me gotê min got dê ta bi tenê here vegerî ez çûm û ew hate mal. Zêdetir ez tiştekî dî nizanim bes wisa bû. Gotebêjê polîsa li parêzgeha Duhokê Hêmin Silêman ragihand, wan dest bi vekolîna kirîne da ku vê rûdanê aşkera bikin. Necadaya temen 26 salî, çar roj bûn kesûkarê wê lê digeriyan û li dumahîkê de termê wê li nava vê avê de û bi taybet li vî cihî hate dîtin. Malbata Necat nêzîkî çar sala bû ya aware bû û termê wê hate rawanekirin bo qezaya Şingalê da ku wê bi axê bispêrin. Tehsîn Qasim Rûdaw, Komelgeha Xankê.